Li hîzanê dinêrime salê sê caralî dibî bihare. Ay lê dîlber ez ê li hîzanê dinêrime salê sê caralî dibî bihare. Ay lê min got dergeç bi geç bîne ku ez ê li hîzanê. Feqê Teyra jî em jî Melayê Cizîrî wekî Ehmedê Xanî pêşeroj yan em jî Demê boriyê de gelek xizmet ji bona çand, ziman yanî tu çi bixwazî hemî li nava helbestê wî de derbas dibin. Gelek keda wî heyetî de. Piştî demkê li Cizîrê em bijî îcazeta xwe em bijî distîne derbazî Finit bi. Fini li wê dê ew jî wekî Kelha Fini jê re dibêjin ew jî sûra wê heye. Mîrê wê jî heye. Em jî jê re digotin pîra finikî yanî stranên kê de derbas bi ser mesela wa jî çêroka wê heye. Wê demê feqet çi li wê dê medresê avatiye. Wê demê medresê demê ava dike li wê dê de em bîjî ew bi xwe vê cayê dî perwerdê li wê dê dide feqa. Tu îro meselen bîjî ew demê Li wê dê perwerde dayîn tu îro lît nêrî dilê min û dişewite. Heqet min û çi mesele îro medresayî dibîni û hemî hilweşayî li wê evê de kes lî nabe xweyî jî ev jî rastî jî dilê min û tîşîne. Lazim e li wê bê xweyî derketin. Kêmahiya em jî pê em jî însanên me yên rêvebirên me yên Li vê dê ne taybetî Cizîra Bota, herêma Bota taybetî Cizîrê. Kêmahiya wa ye. Ez bijim cihekî wekî me wekî medresa Feqê Teyran wî halê de be û însankî ewqê ked û emeka wa heyî heta niho lî nebin bi xweyî ew jî lazim e. Yanî mirov nikare qala wê bikî bijî çima li vî halê de. Gelek yanî ne li vî halê de ema mixabin heta niho bîji însankê em bijî dîroka xwe nizanibe wê pêşeroja xwe jî nekare ava bike. Eger ew cihên dîrokî meselen bijî îro jî heger lî nebin xweyî Ew tiştên mesele demê borî tu nikarî ava bikî, pêşerojê bî bidê avakirin. Lazim e ew cihên kevnar an jî meselen bijî kesên wey Feqê Teyra, wey Melayên Cizîrî li wê keda wa bê xweyî derketin heta pêşeroj bê avakirin. Ferq û cudaya wê jî ew e dema em bîn kurd mesela me kurda ket halê em kevin sinfa Dawiyê. Yanî tu kes li keda me heta ji we tên em bijî ev tiştên ku tiştên me yên kevnar an dîrok, çand, ziman welhasil tu çi bixwazî heta ji we hatî bişaftine, helandine, ji we hatî tiştê heyî jî winda kirine. Ew jî keda yekî we Melayê Cizîrî wey Feqê Teyra wey Ehmedê Xanî em bijî li vê dê çend mesele li vê sirê de çend însanê me hene Baba Tahirê Ûryan em karî pî ve bêdî bikî heger ne keda wa bigiya belkî ev tiştên îro em pî diaxivin jî nebiya. Ew însan hem alê nivîskî an li dengbêjî yan ewê de Ewa însana ji me re pêşeroj de ava kirin, lazim e lî bê xweyî derketin. Eger em bijî tega metropolê tirka yan milê tirka bîya ne li vê rewşê de be. Çimkî em kurd ê cudahiya wê jî ew e. Lî nabin xweyî. Salê sê caran lî dibî bihare. Ay lê dîlber ez ê li hîzanê dinêrime salê sê caran lî dibî bihare. Ay lê min got dergeç bi geç bîne kulî lûkê hemî dara ew tişta Xwedê Teala bike çare neçare ay dîlber Ay dera be derd heye derman tinînin sînem. Ay lê min gawîn û perê gulê ketine ser pelê vê binefşê. Ay lê min gawezê li ber sin ber merim bi medresê re dibûrî min dît feqe û melayê dinivîsine ser du kêl û ferşe. Ay lê min ê dika bi destê min û sînema min gayî bi mirad û meqsedê min ê rîn min ê nizanî sînema min ê pir nexweş e. Ay dîlber. Ax dera be derd heye derman tinînin sîneyê.